Li her cihekê bin dem baş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Serok Barzanî dibêje PKK gelek navçeyên sînorî de gîr kirine û reftarên PKK li wan navçeyan ne cihê qebûlkirinê ne. Beriya deh salan bizava rizgarîxwaza gelê Kurd li Sûriyê xebatkar Deha Mîro Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji dest da. Li kampên Şehbayê çekdarên PKK zarokekî Kurd ê xelkê Efrînê 15 salî revand. Dubare silav. Serok Barzanî peyamek bo raya giştî ya Kurdistanê belav kir û tê de ronahî xiste ser rewşa deverê û got ku Kurdistan di dema niha de ji hemû wextekî bêhtir pêwîstiya wê bi dilsozan heye da ku ji pîlanên ku li dijî wê hatine dariştin were parastin. Kurdistanê re derbas dibe Serok Barzanî peyamek bo raya giştî ya Kurdistanê belav kir û tê de dibêje, Di vê rewşa hestiyara ku navçe tê de derbas dibe û tevaya qeyranan rû li welatê me kiriye, bi pêwîst dizanim daxwazê ji hemû Kurdistaniyan bikim ku bi şêweyekî waqîî rûbirûyê vê doxa nalebar bibin, di astê berpirsyariyetiya dîrokî de bin. Û berev asayîkirin û nehiştina girjî û nexweşiyan pêngavan bavêjin. Di dema niha de Herêma Kurdistanê pêwîstiya wê ji hemû demekê din bi rolên wê dilsoz heye da ku welatên xwe ji nexweşî û pîlanan biparêzin. Serok Barzanî di peyama xwe de got jî, Dîrok şahidiyê bo wê çendê bo me didê û şanaziyê bi wê çendê jî dikin ku me şerê Kurd û Kurdan heram kiriye. Ji ber gelê Kurdistanê û tevaya aliyan ziyaneka mezin ji şer û netebeyiyê dîtiye. Her wiha Serok Barzanî dibêje, Nabe ev helwêsta me bi hela were şirovekirin û were îstiqlalkirin, da ku tehediya deselata yasayên Herêma Kurdistanê were kirin û hewla sepandina îradeya çekdarên neyasayî bi ser xelkê Kurdistanê de were dan û nabe helwêsta heramkirina şerê Kurd û Kurd bi wî awayî were şirovekirin ku seqamgîrî û asayîşa bajar û bajarok û nûdestkeftan were têkdan. Welatiyê me neçar bibin mal û cihên xwe bi cih bihêlin û bibine qurbanî, bi neheqî şehîd bibin û kes jî deng neke. Serok Barzanî di peyama xwe de ragihand, Piştî êrîşa dirindaneya teroristên DAIŞ'ê, pêşmergeyên qaremanên Kurdistanê rû li sengerên şer li dijî teroristan kirin û gelek navçeyên sinûrî hatine çolkirin. Lê şûna ku piştevaniya ezmûna Herêma Kurdistanê bikin, çekdarên pkk ew navçeyên sinûrî û piştre hindek navçeyê din jî dagîr kirin û xwe weke cêgirê hikûmetê sepandin û û rêgirî li xelkê kirin ku mal û gundên xwe avadan bikin û eger serdana navçeyan bikin, çekdarên pkk bac û seranê ji wan werdigirê û ev reftar ne cihê qebûlkirinê ye. Helwêsta niştîmanperwerane û welatparêziyê bi kirde û fi'lî tê xuyakirin ne ku bi tenê bi gotin. Serok Barzanî di peyama xwe de bo Raya Giştî ya Kurdistanê got jî, Di vir de bi pêwîst dizanim bi bîr bînim. Hevdemê destpêkirina wan bi çalakiyan, me tevaya corên alîkariyê ji wan re pêşkêş kir. Wan jî ji aliyê xwe ve bi pêçewane helwêsta necamêrane dane xuyakirin û piştre di çendîn qûnax de jî şer bi ser de sepandin û di encamê de tevaya aliyan zerermend bûn. Serok Barzanî tekez kir ku baştirîn helwêst di dema niha de rêzgirtina li deselatên şer'î û yasayî yên herêm, her wiha çolkirina tevaya wan navçeyan ku di rêya sepandina hêzên çekdarî ve hatine dagîrkirin û bûne cihê metirsiyê bo welatiyên Herêma Kurdistanê û niha jî bi sedan gundên Herêma Kurdistanê bi sedema hebûna çekdarên pkk nehatine avadankirin û bûne qada şer û pêkdadanê. Serok Barzanî di dawiya peyama xwe de daxwaz ji tevaya aliya kir ku rewşê bêhtir têk nedin. Û cihên ku hatine wêrankirin werine avadankirin û rê li girjiya bêhtir û rûdawên nexwestî werê girtin. Û pêwîst e bi tu awayekî rê bi xwesepandina neyasayî ya tu aliyekî newêdan û piştevanî li xebat û qurbanîdana pêşmerge û gelê stemlêkirî werê kirin û di astê berpirsiyaretiya vê qonaxê de bin. Di rojeke weke îro de beriya 10 salan bizava rizgarîxwaza gelê Kurd li Sûriyê xebatkarê niştîman Kurd Perwer Deha Mîro Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji dest da. Deh sal li ser oxirkirina dawiya xebatkarê Kurd û Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî Deha Mîro re derbas dibin. Deha Mîro ji dayikbûyê gundê Sêgira Mîro ya bi ser Dêrika Hemko ve ye. Sala 1921 ê ji dayik bûye. Ji destpêka jiyana xwe ve tevlî rêzên Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî bûye. Û di sala 1970 de li Kongrê Navberdan ku bi serperiştiya Mela Mistefayê Barzanî hate birêvebirin, bû Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî ku niha bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û di sala 1972 an de di Kongrê Yekbûnê de ku li devera Bamernê li Başûrê Kurdistanê hate lidarxistin, careka din weke Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî hate hilbijartin û di sala 1973 an de û piştî ku li dijî pîlana Mihemed Teleb Hîlal ya bi navê Hîzam El Erabî tê naskirin rawesta û daxuyaniyeka hişyariyê belav kir û herwiha ji ber helwêstên wî yê niştîmanperwer Li ser destê desthilatdariya Sûriyê hate girtin û bo dema şeş sal û heşt mehan di zîndanê de ma. Xebatkar Diha Mîro yek ji xebatkarên dêrîn yê bizava rêzgarîxwaza Kurd bû û hevalekî nîzîkî Mela Mistefa Barzanî bû û beşdarî di şoreşa Eylûnê de kir û çendîn car weke çavdêr beşdarî di kongirên Partiya Demokrata Kurdistanê de kiriye. Xebatkarê niştîman û kurdperwer Diha Mîro li rêkefta duê meha 11 sala 2010an koça dawî kir û li rêkefta sê 11 sala 2010ê termê Diha Mîro ji bajarê Dêrikê berev gundê Mozelanê ve hat birin û li zêdê bav û bapîrên wî bi xakê hate spartin. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser jiyan û xebata deha Mîro de bi xwe dime cem birêz Elî Îbrahîm Serokê Encûmena Xwecihiya ENKS li bajarê Dêrkê Mamosta Elî Dembaş eger destpêkê de te ronahiyê bixê ser jiyan û tevgera deha Mîro de çawa tevlî rêzên wê bû ku weke tu zanê li zanyariyên cem te xebata ku kirî qurbaniyên ji bo doza Kurdî dayî çi bûn? Silav wê ji we re û temaşevanê Arkê û xêr û selamet. Gelek spas. Taban Hacî Dehamê Mîro ji dayikbûnê 1921 e. Ji gundê Mozelanê ye. Hacî Dehamê Mîro kesayetîk civakî û neştîman perwer bî. Kurdek welatparêz bî. Hacî Dehamê Mîro wextê Mu'temerê Wetenî sala 1970 hat hilbijartin wek sekretêrê Hizb Hizba Demokratên Kurdî Sûriye El Partî di di wî mu'temerî de ji bo yekrêzî û û yekîtiya ehzab fesail û ehzabê Kurdî di hundirê Sûriye de. Taban piştî wê Hacî Deham gelek bizav û xebat kir ji bo yek yani yekbûna hizb. Piştî salekî, piştî du sala mutemerê ewil ê li Barmernê çêbî sala 1972 de Carek dî Hecî Dehamê Mîro hat hilbijartin wek sekretêrê yekemîn fermî hat hilbijartin ji bo sekretêrê Hizba Demokratî Kurdistan Kurdî. El Partî di hundirê Sûriye de mu'temerê Bamernê hingî dor 200 kesa hazir bî û mumessilê Barzanî jî Reşîd Sindî wextî de hazir bî wî mu'temerê Bamernê de Hecî Deham hat hilbijartin sekreterê yekemîn ji vê hizbê re. Taban qiyadekî herî hêja akademî û siyasî û seqafî jî hat hilbijartin. Mamoste Elî, eger te werê behsa helwêstên wî ango mewqifê wî derbarê Hîzam Erebî de û vekişandina cinsiya ji hindek kes li wê dirê dema ku rûbirûyê Hîzam Erebî rawesta ku hate girtin eger tu behsa wê wê demê jî bikê. Belê baş e. Ji xwe ez têm ser wê. Bi rastî piştî mu'temerê Bamernê Hecî Deham û hevalê xwe Kurdistana Sûriye de xebatekî dûdirêj kirin yani. Derbasî hemî bajar û gund û bajarok û parêzgeh bîn partî seranser hat damezrandin her malekî Kurd partî derbasî tê de bîye. Û xurtî ev hizb xurt bî di hemî alî de karê xwe hat kirine. Baş e mamosta Elî, ji destdana kesayetiyên mîna Deham Mîro bizava rizgarîxwaza gelê Kurd çi core kesayetî ji dest didê gelo cihî bi çi rengî tê pirkirin? Taban Hec Deham di wî wextî de Bi rastî Hejdeham karî qiyada vê hizbê bike û karî xwe isbat bike. Hacî Deham di tiştê sereke di kesayetiya wî de hebîn. Yek jê singa wî vekirî bî û munfetih bî li ser hevalê xwe û rexnê hevalê xwe bi eynil îtîbar distand û di hemberî wê yan rola xwe xurtir dikir hizb de. Di do quweta iqna'ê li cem hebî. Yani hêzek li cem hebî hevalê xwe iqna' dikirin rastî. Taban hemberî Hîzama Erebî û Meşru'ê Taleb el Hilal baş sekinîn û beyan jî derxistin. Li ser wî esasî tûşî girtinê bîn sala 1973 ketine zêndanê Sûrî de. Piştî ketin zêndayê de şeş sal û heşt heyve man zêndanê de. Yanî heta sê sala Hecî Diham û hevalê wî kesî nezanî bi ku dîne. Sê sala bêtir di hepsê tekalî bîn yanî munferîde bîn. Piştî sê sala nûka ehlê wî zanîn li ku dirê ye. Gelek hepsa de gerandin, hepsa Qusa ya Qel'a, Hesekê gelek ciha hat gerandin Hecî Diham. Û Hacî Deha rola wî gelek hêja bî û xebatekî bizavekî gelek mezin kir û di şer'a Kurdî de bi rastî. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Elî Îbrahîm Serokê Xwecehiya Enekesê li Dêrkê ku te bi me re bûyî. Temaşevan hêja em ê ronahiyê bixine ser Peyama Serok Barzanî de ji bo Raya Giştî ya Kurdistanê derbara rewşa hestiyaraniheya Herêma Kurdistanê ku tê re derbas dibe, peyamek beriya du demjimêran bo Raya Giştî belav kir. Ez ê wê peyamê li gel Mamosta Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyeyê gotûbêj bikim. Mamosta Nûrî tu bi xêr hatî. Peyama Serok ya niha yanî gelek nexweşî bi ser Herêma Kurdistanê de hatine bi awayekî giştî. Dawiya wê jî DAIŞ bû lê vê carê serok di destpêka peyama xwe de dibêje rewşeke gelek hestiyar e û pêwîstiya Herêma Kurdistanê di dema niha de ji her wextekî din bêhtir bi dilsozan heye de ku wan ji wan pîlanan pîlanê ku li dijî Herêma Kurdistanê hatî dariştin biparêzê. Di vir de dixwazim tu ronahiyê bike ser ew pîlanên hatine dariştin û çima tirsî niha li ser Herêma Kurdistanê heye. Spas û ez serexweşiya gelê Kurd bû Sekretêrê Partî Hac Deham û her du şehîdên Sekretêr Seydaye Kemal ew ê ku bîranîna xwe sibaye Kemal Derwîş û Şêx Mûs Rehmet. Gelek spas. Bi nisbet peyama cenabê Serok ew e ku îro ji mecbûrî yanî tu rê neman îlla ku cenabê serok helwêsta xwe zelal bikî. Çinkî raya giştî, raya kurdî, raya giştî hemû daxwaz dikin ka em çi bikin. Yanî. Herêma Kurdistanê evê ku wek qezencike, meksebike, hebûnik xwe û yasayî li gor federalî ye, li gor yasaya Iraqê ye nêvdewletî, îro roj dikeve xeterê. Ketiye xeterê. Xeterê mixabin, mixabin wek çawa bi erebî dibêjin zewil qurba, eger zewil qurba ne. Yani xwebxayîtî. Helwêsta Cenabê Serok ne tiştekî nû ye. Ji berê û paşê de Cenabê Serok her tim dida xuyakirin, digot ême dijî birakujiyê ne. Belê. Ême dijî birakujiyê ne, ême hez nakin çi kêşe bê, çi kêşe gewre bê, kiçike bê, bi eskerî tariya bi şer û were çareserkirin. Lazim e di navberê Kurd û Kurd de, Kurd û Ereb de, Kurd û Tirk de, Kurd û Faris de diyalog hebe. Tiştek heye diyalog. Belam pkk bi diyalogê nebîstî, diyaloga siyasî. Ne ku île pkk ava bûye li ser şer û şerfiroşiyê û bi taybetî şerfiroşiya dijî Kurda. Helwêsta Cenabê Serok îro dîsa tînê bîra pkk. Hino bira ku jî ne baş e. Zerer digînê hemû laya. Diyalog baştir e. Bes xuya dikê yanî hemû sînor tecawiz kirine. Baş e pêşmerge çend sala ne vala bû, çûbû cebehata şerê dijî DAIŞ li Mexmûr bû, li Şengalê bû, nizam çi. Pkk erdin herêmê Kurdistanê hatî ketiyê, gundin birine. Zeraiba ferz dike li ser xelkê gunda, xelkê gunda tehcîr dike, xelkê gunda ditirsînê. Menakê çê dike, bihayekî çê dike ku Tirkiye qesif bike. Tirkiye dibêje ez dijî dijîtiya Hizbul Ummal Kurdistanê dikim, belam li herêmê Kurdistan dixe. Ewro îro îro Zaxo qesif dibe, derdorê Zaxo qesif dibe, ew gundana hemû. Yanî xelkê Kurdistana vêrê, xelkê Başûrê Kurdistan bawer nekir kengî ji penaberiyê ji Îrana û Mîrana werin ciyê werê xwe ava bikin, hinara xwe biçînin, zeytûna xwe biçînin, seyvê xwe biçînin, di nav gundê xwe de bide, pkk rewşê têk dide. Baş e mamoste Nûrî di vir de pirsa herî girîng. Ez ê me ser pîlanên ku niha li dijî Herêma Kurdistanê têne dariştin şêşber serok weke hojdarî da ji wan pîlana bijî pêwîstiya me bi dilsoza heye ku Kurdistanê ji wan pîlanan biparêzê. Yanî pîlanên niha bi çi metirsî ser Herêma Kurdistanê heye? Zanê rojekê ji roja Herêma Kurdistanê yanî her her roj û her dem û her sal Herêma Kurdistanê tûşî pîlanên îqlîmî dibû. Pkk yanê ne pkk ye yanê pîlanên îqlîmî ne. Laşê pkk belkî gencên Kurd in bes bi xwe eqliyê pkk damezrandinek îqlîmî ye dijî doza Kurdî ye. Yanî yek ji planin îqlîmî ku pkk rewşê têk bide. Qezencê ku li Herêmê Kurdistan çêbûye qezencek Dilê dijmin dêşînê. Dijminê Kurda her henin. Em bêjin nahez, em nebêjin dijmin. Peyva dijmin me re hez nake, me re bi kar jî bînê. Ew nahezên Kurda, ew ê ku ew ê ku naxwazin Kurd serkeftinê bikin, temaşe dikin îro Herêma Kurdistan xwedan parleman e, xwedan hikûmet e, xwedan serok e, xwedan zeîm e. DAIŞ hatiye nikanî bi rûxanda, Heşid hatiye nikanî bi rûxanda. Temaşe dikin Herêmî Kurdistan wek tiştekî parastiye piştî qerarê 688 him biryarek nêvdewletî şeze him jî serkirdayetiya siyasî Barzanî bi dil û can bergiriya Kurdistanê dike. Yanî kes nebêjê wellahî Berzanî îro şer difiroşê. Na. Û Berzanî cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî ne ku ragihandina şer kirî na ragihandina mafê bergiriya Herêma Kurdistanê kirî. Yanî ragihandî ku mafê ji mafê me ye em bergiriya Herêma Kurdistan Herêma Kurdistanê ne a Berzaniya tenê ye ne a Başûrî Kurdistan tenê ye Herêma Kurdistanê Hewlêr îro bûye paytexta Kurdayetiyê paytexta doza Kurdî. Hewlêr bergiriya doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike, Rojhilat dike, li Başûr dike, li Bakur dike. Ewana mebesta wan Hewlêrê birûxin. Wextê yek ji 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 serkirdayetiyê PKK dibêje ême em ê herin Hewlêrê jî. Kaka. Alem giş dizane PKK nema tiştekî veşartî. Çinkî ragihandin pêş de çûye, Facebook pêş de çûye. Alem giş di sûretê PKK tengav bûye. Li Rojavayê Kurdistan tengav li bûye Rojhilat, li Bakur bostek erd nebirî. Bostek erd heta niha nebirî. Li Şengalê. Baş e. Rêkeftina Şengalê rolek nêvdewletî bû û Herêmî Kurdistan yanî Hewlêr, Bexdad pêk va li Şengalê ew kir ku yanî deverek deverek amin, deverek aram bo Kurdên Yêzdî li wêrê çêbû. Pkk xelkekî li ji penaberên Efrînê li Şehba xwepêşandana dikin dibêjin em dijî ra rêkeftina Şengalê ne. Bo çi? Efrînî û tu ji Efrînê tu çûye penabertiyê te çi Şengalê bo çi yanî tu dibêjê? Wextê wextê PKK heq bidê xwe. Îla li Şengalê bimînî, li Rojava bimînî û werê bêjî ez ê Başûr jî rizgar bikim. Bi timaşeke ev îca heq didê cenabê serok, heq didê serkirdayetiya siyasî vêrê, heq didê miletê Kurd, heq didê. Yanî tê wê wateyê mamoste Nûrî ku eger heye şerek dirust bibe yanî pkk êrîşî ser Sengerên pêşmerge bike jî ser bajarên Herêma Kurdistanê bike? Zanê wê hewl bide têkdana rewşê, têkdana rewşê li Herêmî Kurdistan. Wek me destpêkê jî got DAIŞ nikanî Herêmî Kurdistan tişt bikira. Heşd nikanî. PKK jî hewl didê ku tiştekî Belê. Yanî rewşê têk bidê. Baş e mamoste Nûrî. Em ê ser dema ku serok tekezî serok çend kê dibêje me şerê birakujiyê Kurd Kurd heram kiriye û cihê şanaziyê bo me. Lê heta weke îro PKK ev yasa ango ev pabendiya Herêma Kurdistanê bi vê gotinê ku şerê Kurd û Kurd neke. PKK heta çi radeyê îstiqlal kiriye û ji bo bicîkirina berjewendiyên xwe bi cî dike li dijî herêm. Eger heye ku ev pabendiya Herêma Kurdistanê êdî newê parastin PKK wa neçar bike tûşî şerê Kurd Kurd bibe? Yanî şerê Kurd û Kurd xwedê neke me re hez nake bibê û cenabê serok jî negotî em ê bikin bes gotî em mecbûr in bergiriya xwe bikin. Û wek min gotî qezencê Kurdî am e divê em giştik em wek Kurd Em evê ku xwe dibînin kurdperwer, çi rêxistin bin, çê kesayetê siyasî bin, em xwedî derkevin li helwêsta cenabê serok. Helwêsta cenabê serok tê de daxwaza aştiyê dike, ne daxwaza şer dike. Daxwaza daxwaza ku şer ji herêmê dûr keve, şer ji navberê kurda dûr keve ye. Yanî eva Yanî tehdîd e û ne tehdîd e. Dibêje eger pkk ji ya xwe daye û ji Herêmî Kurdistan bikişê herê deverek xwe û din û li Şengalê meşakile neke û li Rojava meşakila neke helbet helbet şerê bibê. Û ew şera eger bibê, eger Xwedê neke şerin Kurdî Kurdî bibin di sukra pkk de ne di sukra Herêma Kurdistan e. Herêma Kurdistan di halê dîfa enin nefs de ye. Bergiriya xak û welat û Dûvra yanî şerekî PKK nikane di wa mecalî de tu qezenca bikî. Herêma Kurdistan herêmek resmî ye. Herêmek fermî ye. Ne herêmek ewana yanî tikê îtîbar kir di nêrîna komilgeha nêvdewletî de Herêma Kurdistan xwedî perleman e, serok e, ceyş e, dizaçe eva tiştekî fermî ye. Ewana ewana heta niha xelkek ji wan re dibêj mîlîşyat ne fermî ne. Ez ê tiştekî besê me bîrê ji bo dîrokê. Dema ku piştî 91 wana ke raperîna vê dê çêbû ku otonomiyek bi dest ve anîn, piştî wê nebû bi du sala PKK dîsa êrîşî navçeyên Herêma Kurdistanê kir 93 û çar wana kê. Her PKK bû ji ber ku Herêma Kurdistanê bû destkevte, bû ku destkevte û cihê ku paytexta tevaya Kurdayetiyê. Niha jî yanî tişteke nû pêşketinek ji bo Herêma Kurdistanê heye da ku nahezên Kurdistanê weke te gotî PKK han din da ku careke din êrîşî Herêma Kurdistanê bike. Ne tiştê dibe eynî tiştê tu dibêjî wa ye. Yanî pkk hinek pkk têve dide, pkk tehrîr dibe. Yan jî destin di nav wan de hene, destêna hezanî Kurdistan di nav wan de hene bi rêve dibin. Wa ê bes e bo nimûne, bo nimûne. Em herin Rojavayê Kurdistan, em Rojavayê Kurdistan menî ne. Nêzîk salekê guftûgok di navberê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û PYD de dibe. Em dikin û nakin bila pkk destê xwe ji wê rê bela xwe ji ser Rojavayê Kurdistan veke. Eger pkk bela xwe ser Rojavayê Kurdistan veke, xelkê Rojavayê Kurdistan kanin di zûtirîn wext de li hev bikin û niha rêkeftin jî bibe. Belam pkk hez nake yan jî nake ka berjewendiya wan di ku de ye ku rêkeftina Rojavayê Kurdistan Baş e mamosta Nûrî, di vir de pirsa din heye. Biborin wellahî. Na asaye mamosta Nûrî, reheta xwe bere zivistanê de rê. Silametiyê berî hemû tiştî mamosta Nûrî. Mamosta Nûrî xetên petrolê ku Tirkiye ve derbasî Ewropa dibin, xeta Îranê heye, xetên Rûsî hene, xeta Iraqê heye. Ji ber çi PKK ji weqa xetên boriyên hinardekirina neftê bi tenê Herêma Kurdistanê teqand yanî yanî di vir de tevaya wa boriya yanî parastî bûn bes bi tenê boriya Herêma Kurdistanê parastî bû yan jî mebesta PKK ji teqandina boriyê ku li gorî amaran rojane 10 milyon dolar ziyan bi Herêma Kurdistanê digihê der encamê teqîna wê boriyê. Ne dizanê yanî tu çi tu çi bêjê rast e. Ji 70 80 de rojê hatî damezrandin û heta roja îro şek û şubhetê xelkê Kurd hemî li pey wan hene. Belam propagandakê dikin. Aniha dibêjin me borî teqandî û serbilind in bi teqandinê boriyê ji wan e. Weka bi erebî dibêjin emeliya new'iya wesf kirin. A emeliyak new'iya wellahî çûne borîk nav Tirkiyê. Belam ew borî Ew wextê cenabê serok ji hemî kurdperwera dixwaze xwedî derkevin, xwedî derkevin li nefta Kurdistanê, xwedî derkevin li xelkê Kurdistanê, xwedî derkevin perlemanê Kurdistanê. Çimkî ev ev buq'ê cografî ev bi dest kurda da mayî. Wextê cenabê serok dibê xwedî derkevin, çimkî ev teqandinê borî ye. Teqandinê borî bila xelk bizanibê ne Tirkiye hedef e. Xelkê Kurdistanê, pariyê nanê xelkê Kurdistanê hedef e. Yanî pkk borî berê, berê Bexdadê mûçe û bûce bireye. Berê korona dinya xerabe kirî, rewatibê herêmê ew tu werê boriyê jî biteqînê. Yanî carê şerê Îsraîl û Ereba dibûn. Melek Feysel neft qut kir. Mesela tiştê wisa yani ev şerê navberê dijmina de bes her du teref ala esas ala esas PKK dibêje ez tenzîmekî Kurdî me. Ala esas Kurdî ye. Ala esas. Ala esas Kurdî ye. Dihêt pariyê nanê xelkê Herêma Kurdistanê ew ne tenê wir niha PKK dibêje ez ji wê rê dernakevim û ez qebûl nakim Yêzdî xwe bi xwe hikûm kin. Te ji Şengalê xêr e. Te ji Şengalê xêr e. Te ji Efrînê xêr bû. Te Serêkaniyê xêr. Te çi? Yanî ev û û li hemû dera sefeqata li meslehetê nahezanê Kurd dike. Em e sefqê Efrînê. Hêdî hêdî xelk giş zanê kê kirî. Ebeden. Bû çi yanî ew miqaweme û 59 roj û nizanim çi Efrîn bi cî hiştin, Serêkaniyê bi cî hiştin û lewaneye Kobaniyê. Yanî va tiştana Bi ya me bê, bi ya me bê pkk bila ev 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 xelkê paqij di nav pkk de bila bizanibin çi dibê û bila hedekî hedekî ji yên nepaqij re dînin. Yên nepaqij yên nepaqij ew ê ku ew ê ku anha tahdîrata ji bo şerê birakujiyê dikin. Em şerê birakujiyê naxwazin, cenabê serok tu şer îlan nekirine, belam Gotî ji mafê me yî rewa ye em bergiriya doza kurdî bikin, bergiriya Herêma Kurdistanê bikin. Baş e mamosta Nûrî pkk ji ber çi dixwaze qewareya Herêma Kurdistanê ku yasayî ye têk bide, ji nav bibe yanî pkk çi lê dihesirê, di berjewendiya wê de çi ye? Piştî xiyaneta şanzê Oktoberê Heşd û Meşd û Bexdadê jî xwest teamulê bi Herêma Kurdistanê re bike, wek muhafazat, wek parêzgah. Yanî Si'rê yanî ew ne qewareyê herêm nemînê, iqlîm Kurdistan nemînê, maliye nemînê, serok nemînê, wezîr yanî bibin muhafazat yanî îdara meheliyê. Hewlêr îdara meheliyê ji Bexdadê bibe. Eva hîn mamoste yanî hîn hîn mielmit pkk piştî şanzê Oktoberê xwestin tiştekî wa bikin bi ser neket. Belê. Bi ser neket çimkî helwêsta. Serkirdayetiya siyasî û taybetî serkirdayetiya Berzanî ji Herêma Kurdistan re dîplomasiyetek nacih e. Yekser çûn Ewropa, çûn dinya dîtin, xelk dîtin, hevpeyman dîtin da. Ji ber wê eva jî hewldanek dî ye. Carek din rewşê têk bidin, Silêmaniyê cuda bibe, Duhok cuda bibe, Hewlêr cuda bibe, ew qewareyê navê xwe Herêmî Kurdistan nemîne. Ew di xeterê de ye. Yanî wextê wextê tu tu werê tiştekî tek bi tenê ji Kurda re fermî çêbûye. Dewlet pê îtîraf dikin. Metarat hene. Ê ê ê he parla yani va tişta wextê tu wa bikê tu jî bi dijmin re tu jî bi dijmin re alîkar e da ku qezencek ji Kurda re ji sedsala de bûye tu wa qezencê têk bidê. Baş e mamoste Nurî. PKK weke tu dibêjê naxwaze qewara Herêma Kurdistanê bimêne, dixwaze Rojavaya Kurdistanê tevayê te radestî dijmin bike, ew ê pîlane bi cî dike. Niha çare herî bi lez çi ye? PKK venakişê. PKK dibêje ez ê hicûmê Herêma Kurdistanê bikim. PKK pîlanê dijmin bi cî dike weke dibêjê. Di vir de niha çare herî bi lez çi ye? Yanî em ê bêne ser Amerîka ku bingehê wê di vir de hene, bingehên leşkerî. Amerîka bi xwe PKK weke rêxistineke terorî dide naskirin. Yanî di vir de ji ber çi Amerîka helwêstê nade? Ji ber weke dibêje pîlana dijmin e Îran li pişt e. Amerîka yek ji planên wê derxistina Îranê ye ji deverê bi giştî û neştina ji nayê. Yanî di vir de Amerîka ji ber çi tedexulê nake, destêwerdanê di rewşê de nake? Ne dizane Amerîka pêwîstiyê xwe bi PKK heye li Cezîra Sûrî. Amerîka zû zû Amerîka siyasetê xwe dizanê extebûtî ye li vêrê tiştekî dike li wêrê tiştekî dike li wêrê mihtacî PKK ye û bi nav jî kirî PKK tîro û zanê PYD tabiê PKK ye û Sûriyê P bes qesid çi ye yanî yanî anha anha çare çi ye heta niha bawer bike Herêma Kurdistanê mutehem e bi çi mutehem e tawanbar dikin ku Demê lojîstî ji PKK re li vêrê xwarine û arde û nizanim çi ye derê qindî. Tirkiya wa îtîhamê didê ser ev. Ya dî heta niha Herêma Kurdistanê bergiriya PKK dike da ku ji qaîmê tîror derê. Çimkî Kurd û hemû dizanin li Rojavayê Kurdistan çendî Herêmê Kurdistanê yarmetiyê PYD û QSD û nizanim îdara zatî li Herêmê Kurdistan kirî. Yanî heta niha Herêma Kurdistan elaqat peywendîk peywendiyên biratî li ger PYD dike. Lê wextê sînorin sor derbas bin, wextê hêlê sor derbas bin û Herêma Kurdistan bêjî baba ê wellahî tu ne bira ye. Bira, bira nabê wan bikin. Û eger şerin jî bibin em ne bira kujiye. Zanê niha çi dikin? Çi qas paytextî Ewropa hene PKK kaxet dana dest xelkê werin tewqî kin bêjin em dijî temaşe ez temam bikim. Li Berlînê li niha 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 li Berlînê li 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 Bonê li Parîsê niha ew dikin. Kaxetin dane dest layengirê xwe bela dikin bêjin em dijî birakujî ne û em lanetê nizam li çi tînin em birakujiyê tu birakujiyê naxwazê derkeve ji herêma Kurdistanê tu birakujiyê nake derkeve yanî propagandakê dikê di nav xelkê xwe û basî tu der Yani niha niha lewane xelkek ji penaber penabera bi kar tîne penabera Efrînê derkevin bêji wela em dijî Mesûd Berzanî ne û dijî Ev pîlanna û va planna evana wek bi erebî dibên meda aleyha zeman. Gerek e heddik ji pkk re were dîn. Eger hed ji pkk re neyê dîn, pkk xerîk e tiştin ji vê gewretir bikî. Baş, ji wê gewretir zê me ser wê mamosta jor em ê dîsa dest pê bikin. Belê. Serok Barzanî peyama xwe de dibêje dema ku pêşmergê Kurdistanê çûne sengerê şer, Li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê bêguman şer dema çêbû gelek navçeyên sinûrî çol bûn, vale bûn. PKK hat li şûna ku piştevaniyê li Herêma Kurdistanê bike ku tevaya dinyayê piştevanî lê kir, PKK çû li wan navçeya bi cî bû, xwe bi rêya hêzê xwe sepand, xwe bi cêgirê hikûmetê zanî. Ew navçeyên niha ku PKK tê de yanî ne bes bi tenê tê de me dixwaze wa bi xwe bêne ser alî nedin bo nimûne Şingal dixwaze wê bi ser Bexda ve bike yanî. Ku Bexda bi xwe piştevanî jî lê dikir. Yanî aliyek bê ev kiryar li dijî herêm kirine yanî dawîn. Astê ku hûn bêjin li dijî kurdayetiyê bike navçeyê ku kurdî dabirênê wê bike ser aliyekî erebî de. Yanî çi hêvî jê tê kirin? Zanê ne em pkk îtîham dikin ku girêdayî paytextên dagîrkerê Kurdistanê ne. Bes roj pê rojê kiryarên PYD dikê. Wextê wextê PYD ceyşikî li Şengalê çêkê û tabê Heşid bê û rawetibê xwe ji Heşid bibê ma çi ye? Wextê elaqatê xwe bi Şamê re hebe, wextê xwe elaqatê xwe bi xeyrî wan re hebe. Yanî yanî Şam çi jê bixwaze wê wê bike. Yanî Bexdad çi jê wê bixwaze wê jê lewaneye li wê rê siba beyan daxuyanin derên yan tiştik bibe bêjin evana heres hidûd in. Evana ne gerîlayên pkk ne. Heta wê jî musteid in bikin. Çinkê li Şengalê tiştê muîb milê xwe dane milê Heşid û dijî xelkê Şengalê û dijî rêkeftina ev rêkeftinik rêkeftinê Şengalê rêkeftinik nêvdewletî ye. Ne mehellî ye mabênê Bexdadê û Erê. Yanê wextê wa kar nagişka bikê ew menatiqê hidûdî ew der lewane ye siba beryar in derkevin taban dûr e jî bes beryar in derkevin bêjin wellahî ew xelkê li wêrê heres hidûdê Iraqê ne û pkk ji xwe şerm nakê wê bikê wê wê jî bikê. Baş e mamoste. Çawa meselan li Şengalê kir wê li wir jî bikî. Baş e mamoste Nûrî. Serok Barzanî dibêje dawîn ango baştirîn halwêst niha rêzgirtine li yasayên Herêma Kurdistanê rêzgirtine li qewara Herêma Kurdistanê. Gelo ev hêviya serok ku dibêje baştirîn çare ev e wê bi cî bê yan berovajiyê wê pkk wê vê tiştê bi cî bike yan na? Zanê min destpêkê de gotî, Cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî wek aştîxwazek hatî naskirin, aştîxwaz. Û ev helwêstê îro belkî yanî gelek tişt nû tê de hene, belam bi am, bi giştî ne helwêstik nû ye. Cenabê Serok ji berê paşê de dawa diyalog û dawa aştiyê kirî, belam pkk nekirî. Ez bawer nakim vê jî bikî. Bawer nakim vê jî bike biya serok nakin. Çimkî ew çêbûne tiştek ji bo tiştekî din bikin. Wateya wê ku pêşerojê de metirsî heye, heye rewş bêhtir têk biçe. Metirsî heye bes ez dibêjim cenabê serok wê dîsan bi hikmet bi hikmet teamul bike bi va hêrişên ku pkk li ser Herêma Kurdistanê dike. Yanî giştî derecakê mirov bêjê tehdîdat derbas kirine bûye hêriş. Wextê tu hêrişî Şengalê bikê, tu hêrişî menatiqê hudûdê, tu bihêlê Zaxo qesif bê, tu bihêlê Erkoş qesif bê, tu bihêlê ew menatiqit Barzaniya giştik ew yan jî yan jî ew ê ser sîng û de ew çiyana hemû qesif bin çiyayê Kurdistanê tu werê Rebîeyê xwe lê çêkê û tu werê temerkuz bikê bira bira here Here li saha xwe, tu ji sahê xwe reviye. Tu ji sahê xwe reviye. Divê îltîzam kê bi qanûnê herêmê. Qanûnê herêmê çi dibêjin? Eger tu hat na mesela ême wek Kurdê Rojava du 300,000 penaberî me li vir in. Belam ne çekdar in. Penaber in hatine. Tu jî em fêm bikin. Tu penaber e, tu çekdar e, tu çi ye? Tu ji sahê xwe reviye. Vegere sahê xwe eger tu kê wa sîlehî bo çi çi heqî xwe hene mesûl asayîşekî li sînor bikujin? Çi heqî xwe heye gundiya barkirin bidin? Çi ye? Eva çi ye? Xwe dijmin jî wa nakê. Nabê. Eva dervayî qanûnê yasayê nêvdewletî ye, dervayî yasayê herêmê. Yanî baş e tu eşqiya ye em fêm kin, tu çete ye em fêm kin. Tu çi ye? Te berê digot ez kê Kurdistanê rizgar kim her çar parça. Aniha tu dibêjî ew me dîmoqratî ye. Te ne Kurdistan hişt û ne rizgar kir û ne tiştek hiştî. Ê baş e. Gelek spas ji bo mamoste Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyeyê û gel bûyî mamoste. Gelek spas. Li Rojavayê Kurdistanê 107 haletên tûşbûnê nû bi vîrusa korona hatine tomarkirin. Desteya Tenduristiya bi ser Rêveberiya PYDV di daxuyaniyekê de ragihand ku di heyama 24 demjimêrên borî de 107 kesên Din tûşî vîrusa korona bûne. 12 ji wan kesan baş bûne û sê kesan jî canê xwe ji dest daye. Li gorî amarên Desteya Tenduristiya bi ser Rêveberiya PYD ve ku bi tomarkirina haletên nû yê pêketinê hejmara giştî ya tûşbûyan bi koronayê li seranserî Rojavayê Kurdistanê gihiştiye 4845 kesan ji wê hejmarê 744 kes baş bûne û 130 kes jî canê xwe ji dest dane. Ji bo gotiye gotûbêjiyeke bêhtir an goronahîxistineke bêhtir li ser belavbûna koronayê li Rojavayê Kurdistanê, Sebiro Xudmecem Doktor Reşîd Emer pisporê nexweşiyê zarokan ku doktor bi xwe jî tûşî vîrusa korona bûbû jê baş bûwe. Destpêkê de silametiye doktor ku tu baş bûyî tişteke baş e bes em dixwazin sûdê ji te wergirin tu ji me re behsa Ezmûna xwe, tecrîba xwe bi korona re bike. Tu çawa tûş bûyî, tu çawa bi xwe hesayî tûşî vîrusa korona bûyî. Ew dermanê ku te dixwar çi bûn heta ku tu ji korona qonaxa metirsîdar derbas kir? Dem baş, saet xweş ji te re û ji karmendê Kanala Ark TV re. Gelek spas. Bira ez Pê hisiyam bi ino ez korona ketime, ez bi heraretê hiseham, ez pê hisam ez sist im, mefasilê min têşin, pişta min têşê, serê min dêşê, tama devê min nexweş e, hera ez xewa min ne mezbût e, ez diktor im û min zanîbû ino ev aradê korona ne. Min dest dermana kir, min derman îstîmal kirin, dermanê bi rêya dev hebik, hebik ne ne navê we azîsromaysîn in û musekînat min xwarin. Belê. Roja heşta, roja heşta bi temamî wed'ê min xera bû. Herareta zêde hat ser min, bêhna min teng bû, ez dikuxiyam. Me oksîcîna xwe fehs kir, oksîcîna laşê min kêm bû. Ez rabûm min xwe danî ser mualeca werîdî. Xita di doyê ji mualecê, min sîrom standin û derzî min standin. Di vê isnayê de min xwe xist bin îşrafa hevalê xwe yê Diktorê Sedriyê de jî, ewa jî muşareke bi mualeca min kir. Rekizandin ser wedayê min ê ino ewa ser derman û ser oksîcînê. Ez heşt roja şev û rojê wê ve ez mame ser oksîcînê. Wedayê min ne baş bû, elhemdulillah bi me derbas kir. Taban min derman dermanê min distan ez karim navê wê bêjim heke ji bo alem ji xwe re fêdê jê bibînê. Miroziktam distan, ceftriaksone, azîstromaysîn, Sîtamol, dermanê ê ê hal el belgem qeşa bromaksîn û mumeyyeat, mumeyye di new'ê mumeyye min dibirin, berê ez ser aspirîn im û min derzîn hene teht cild navê Clexan pênc roja min teht cild birin. Oksicîn mistemir şev û roj min dibir. Roja yanî roja pê çara pê de belişî laşî min îstîcabe kir û her rojê ez baştir dibûm. Elhemdulillah bi heftiya min qediya ez baş bûm, ez rehet bûm. Piştî wê bi çar roja jî ez malê rûniştim û ez hatim eyada xwe û niha ez ser karê xwe me û li eyada xwe karê xwe dikim. Elhemdulillah wedayê min gelekî Baş e gelekî baş e. Doktor Reşîd di vir de pirsek heye yanî niha Te got berê ez ser esprîn im yanî nexweşî berê bi te re hebûn heta tu dibêjî ez heşt rojan mame ser oksîjen. Berê berê ez nexweşê dil im, celta mir çêbûye, beke daniye, ez derman distînim, ji dimlê dermanê min esprîn mumeya e, belê. Baş e. Baş e doktor, di dema niha de korona gelekî Rojavaya Kurdistanê belav bûye. Yanî tê weke doktor tu divegerênê sebebê çi ne sedemê wê nake û xelk çi bike heta ku rêgiriyê li belavbûnayê bike. Yanî rêkarên tenduristiyê ciraete bi cî dikin yan ne, gelo çawa xwe biparêzin bi taybetî ku enfluenza mewsimî jî belav bûa. Bira, ji xwe ji xwe alem hemû derdorê me û alem hemû ketiye di qeleqê de mesata belavbûna korona. Lê li cem me lê li cem me erqamê mumeyez hene ke beledek biçûk wek Dêrikê ez karim ji te re bêjim Ge em îhsaekî deqîq çêkin malek nîne halek tê de ney û zêdeyê halekî jî. Sebeba sebeba belavbûnê sebeba belavbûnê marûf e alemiyen alemiyen. Korona veyrûsek e veyrûsek me hê jî yanî teban di merakizê bihûsa de ye bes întîşara wê bi rêya cihazê tenefûs e bi rêya rezazê ye bi rêya mulamesê ye bi rêya mesafetê nêzîk e. Me'rûf alemiyen 14 roja ev ev veyrûs mumkin di laşê te de bişuxilê û tiştik te xuya nekê. Piştî 14 roja ev nem jê re bijin tarul hedanê. Yan wê aradî li te xuya bikin tê nexweş pê bikevê aradî wî. Halatê xev sivik hene eno tu pê dihesê wek ke enî tu bi grîbekî înfluenzek adî ketî yan jî mumkin wilo eradin piçkî dilxelandin û vereşî wek jehriyê çêdikê û laşê te darê û tu dikevê te derbas dibe yan jî wextê meşakilê rîewî, qelbî, xeserat çêkirin yek pê teebê wek hala min û halatin dî jî baş hene û heta nisba wefiyata jî xuyayiye li menatiqê me de. Vêca întîşara wê, întîşara wê ewelen îcraatî wîqaî cem me şaş e. Taniyen heta hezirê em dideynin hezirê ne mîhenî ne, ne hêrefî ne. Hezir mefrûd e zêdetir bê ji wilo, mefrûd e şidayîtir bê ji wilo. Yanî ji kêmayî ve ji kêmayî ve hezir divê 28 roja heta heyvekî bê ji bo tewril hedanê, tewril edwa ê cem xelkê hey ev veyrusa hinê derbas bibe. Piçkî li cem me fitra ma berî vê întîşarê û marûf bû ino întîşara veyrusê di mentiqê de zêdetir dibe zêdetir dibe û ma kulê esef mizgeftê me vekirî bûn, dawatê me vekirî bûn, ezayê me vekirî bûn, heflatê me vekirî bûn, tecemuatê me vekirî bûn, eswaqê me vekirî bûn û her roj vî alî vî alî vî alî li cem me. Wexta zêde neşirî û ket her malê de nûka me hezir danî û hezrik ciz'î feyda wê ne gelkî dirust e niha vî zerfê em tê re derbas dibin. Baş e doktor dawîn pirs zêj te bikim. Tu weke pisporê nexweşê nexweşiyên zarok e yanî niha zarok gelek dibêjin destpêka korona ve jî ku zarok pê nakevê. Eger pê jî bikevê pê nehesê ew Tesîra zêde lê neke. Ev ji ber çi ye zarok pê nakevin eger rast bê ya duê dema ku zarok vîrus re vîrus helgirê bibê naqil vîrus yanî karê neqlî malbata xwe bikê mezin. Bira zarok zarok beriya 15 sala beriya emir 15 sala pêketina wê yanî belkî ne wê şexsandin wek înfluenzek adî cem zaroka çêdibê gor gor tişta me dîtî û helatê ser me re derbas bûyîn û ji sê roja heta isbu'kê hemû jî sax dibin û bê meşakil. Illa zarokên hene helatê reb û hesasî singa wa de ew piçkî dirêj dikirin bes elhemdulillah wefiyatê zaroka tune ne. Daimen daimen veyrûs veyrûs heye navê wî na hamil lil veyrûs hamil geyr musab we musab. Zarok mumkin bibê naqil lil veyrûs ji medresê, ji cîwara, ji îxtîlatê bineqlênê ji mala xwe re, ji bineqlênê ji hevalê xwe re. Ew neqla ey mumkin zarokê ku rahiştî veyrûsê pê nekevê an pê bikevê sivik bê bineqlênê ji yekî dî re, ew ê dî ewamil xitûre li cem wîna hebin, Ewamil xitûra marûf e di korona de, emrê mezin, nexweşê dil, nexweşê sikerî, nexweşê rebû, nexweşê seretanat bware, nexweşê xwînê bware. Ev ev ewamil xitûra ne. Ev veyrusa henê zarok hek bineqilîne yek ji vanê henê, ev ê henê wê pê bikeve û nisba xitûra cem wîna wê bilindtir bê. Baş e. Vîca ana cem me li Dêrikê hezir danîne bes medaris vekirîne. Yanî. Cihê cihê sualê ye. Baş e doktor, tu niha weke doktor tu çawa rênmayiyan didê xelkê me ew ê ku zarokê çine medresê, çine dibistane an ku ji derve ne. Yanî dema ku zarokê vegerine mal çi icraata bare bikin, paqijî, destşuştin, çi bikin heta ku malê biparêzin? Ewelen, ah, baş. Ewelen di reya min de gi îmkanî hebe êno medaris bên girtin wê gelkî baştir bê di vî zerfê de. Hek newê girtin jî zarok bê ekidandin meseta kimamê, meseta dûrî hevdû bin, meseta destê xwe nedin destê hevdû, meseta destê xwe da derekî, lewhekî, meq'edekî, qelema hevalê xwe, derê hevalê xwe, destê xwe xweşik bi av û sabûnê bişû, Hat malê, hat malê, wê sidriya xwe, wê kimama xwe, wê ewê xwe tefhêm kir çawa cih de li derekî dî deynê, herê dest û destê xwe bişû, bi av û sabûnê xweşik bişû, mihawle mo zarokê bielimînê carê di wextê di medresê de dera de destê xwe nedê devê xwe, tiştna meselen tiştê hevalê xwe îstemal nekê, belkî xwe nêzîkê hevalê xwe nekê, ev îcraatê henê wê baş bin feyda wê cem zarokê hebe. Gelek spas ji bo Doktor Reşîd Umer pisporê nexweşiyên zarokan ku tu bi me re bûyî. Temaşevanê jabûya min gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.